Baş xwendekarên hêja, îro em ê waneya xwe hîndarî bibin. Hîndarî di rûpela 120 û 121 û 122 de heye. Me got di waneya çara bikaranîn ser kerta bir, me bikaranîn birin, komkirin, derxistin, hevdan û parvekirin. Me her yek li halê wê bir, me ev waneya xwe kir çend beş, me birin û em giyan hîndariyê. Em ê hîndarî pirs hene, em ê wan çareser bikin. Destpêkê me ji rûpela 120 dest pê bikin û pirsa yekê li cem me komkirina kertayê. Li cem me kerta çar tam û yek belavî heşt û kerta pênc tam û yek belavî heşt. Me got komkirin û derxistina kertan de her timî divê paran wek hev bin, li cem me paran berê yek in. Dema hejmarî tam li rex kerta hebe, em hejmara tam dixin nav kertê de, yanî em bêjin, em karin vî rêbazî bi kar bînin, em bêjin çar hevdanî heşt zêdekî yek û em bikin 25 belavî heşt. Em karin vî rêbazî bi kar bînin û em karin hejmarê tam li halê wan komkirinî hev bikin. Yanî her du rêbaz çêdibin, em ê bêjin çar zêdekî pênc. Me her du hejmarê tam li halê wan kom kirin di navbera du kevaneka de. Em ê werin kerta me çi ye? Yek zêdekî yek belavî heşt. Me got para nayê guhertin. Yeksan. Çar zêdekî pênc dike neh. Û yek zêdekî yek dike di do û heşt parane. Kerta me bû neh tam û di do belavî heşt. Em ê werin kerta di dua bi heman awayê dîsa di hejmarê tam hene. Lê tiştê hatî guhertin kertê me paranên wan ne wek hev in. Em ê paranek jê sisê û yek jê heft e. Em ê bikin wek hev. Çawa? Em çi hejmarê hevdanî sê bikin wê bibe heft? Hek me got di du hevdanî sê şeş e. Hek me got sê hevdanî çar bibûrîn hek me got sê hevdanî sê neh e. Temam ti hejmartin ney em hevdanî sê bikin heft derkeve. Heft ne ji qatê sisiyayî em ê çawa bikin? Em ê biguherin di navbera sisê û heftan de. Em ê li din heft deynin sisê û li din sisê deynin heft û em ê heft hevdanî kerta destpêkê bikin û sisê hevdanî kerta din bikin wê li cem me bibe. Em ê di do tam wek wê deynin dîsa. Heft hevdanî yek dibe heft û heft hevdanî sê 21. Komkirin hejmara tamê deynin mê werin dîsa sisê hevdanî yek sisê û sisê hevdanî heft 21. Tamam. Ana li cem me her du paran bû yek em ê wan komî hev bikin. Di du zêdekî çar, di du komkirinî çar, di navbera du kevanekan de kerta me çi ye? Sisê zêdekî yek, sisê bibûrînin heft zêdekî sisê belavî 21. Li cem me çi derkeve? Yeksan Di do zêdekî çar, şeş, sisê zêdekî heft, deh û paran 21 li cem me encam derket. Şeş tam û deh belavî 21. Em ê werin kerta din dibê sisê tam ya jî sisê zêdekî heşt belavî pênc. Tamam. Me got sisê parana wê çi ye? Dema hejmarek tam li halê wê bi paranayê dide yek. Em ê bêjin em ê paranê her du her du bi hev biguherin. Li vir deynin pênc û li vir yek û ev yek em karin hevdan nekin jî ji ber got yek hevdanî kerta heşt belavî pênc kir dîsa heşt belavî pênc e. Em ê bêjin pênc hevdanî sê 15 pênc hevdanî yek pênc zêdekî heşt belavî pênc. Paranê me bûn wek hev em ê bêjin 15 zêdekî heşt belavî 15 bibûrînin belavî pênc yeksan 15 zêdekî heşt ceme dibe 23. 23 belavî pênc û ev encama dawî li cem me derket. Em ê werin li cem me karanîna komkirinê heye lê sê kertin ya jî sê hejmarê kertîne em ê. Paranê wan jî ne wek hev e, parana ve ya heştê, ev çarê, ev çare. Em ê van her du parana jî bikin heşt. Çawa? Dema em çar hevdanê di do bikin, wê bibe heşt, ji ber ku heşt şiqatê çaran e. Li vir di do û li vir di do. Cema wê bibe di do tam û di do belavî heşt. Ji ber ku me di do hevdanî yek kir, di do derket, di do hevdanî çar, heşt derket zêdekî. Em ê bêjin heşt tam dîsa. Di do hevdanî yek, di do, di do hevdanî çar, heşt. Temam. Zêdekî pênc tam û yek belavî heşt. Ev parana wê heştê em wê naguherin. Pênc tam yek belavî heşt. Wê hejmarê me bibe di do zêdekî heşt zêdekî pênc. Di navbera du kevanekan de û para par çi ye di do zêdekî di do zêdekî yek. Paran ma heşt ceme bibe encama hejmarên tam, encama komkirina hersî hejmarên tam, di do komkirinî heşt deh, komkirinî pênc pazdeh. Pazdeh tam. Em ê werin par jî komkirinî hev bikin, di do komkirinî di do çar, komkirinî yek pênc. Û parana me çi ye? Heşt e. Hejmara me encam bû 15 tam û heşt pênc belavî heşt. Tamam. Em ê werin pirsa di dua. Pirsa yekê me çar karanîn çareser kirin û beramberî wê di rûpela 120 de xwendekarên hêja çar mînakên din hene hûn ê wan çareser bikin wek karê malê li cem wê ji bo hûn jî rehînan bibin. Em ê herin pirsa di dua û du mînaka jê çareser bikin û her du mînakê beramberî wê jî hûn ê bi xwe li malê çareser bikin. Li cem me di kert hene derxistine û paranê wan wek hev e, em ê wan derxistinî hev bikin. Pênc kêmekî yek ya jî pênc derxistinî yek belavî heft yeksan. Pêncê çû yek ma çar belavî heft. Temam, li cem me encam çar belavî heft derket. Em ê werin sisê tam û yek belavî du, derxistinî yek tam û yek belavî sisê. Li vir paran li cem me ne wek hev in, me got hertimî hertimî di komkirina kerta û derxistina kerta divê paranê me bin wek hev. Em ê li bin di do deynin sisê, li bin sisê deynin di do ji bo dema em hevdan bikin paran bibi yek. Hejmara tam em ê wê deynin. Sisê hevdanî yek, sisê, sê hevdanî di do, şeş. Derxistin hejmara tam yek e. Kerta me di do hevdanî yek, di do, do hevdanî sisê, şeş, yeksan. Li cem me dema her du paran bûn wek hev em ê derxistinê bi kar bînin. Em ê bêjin sisê kêmekê ev her du hejmarê tam sisê derxistinî yek navbera du kevanekan de paran sisê derxistinî di du û paran şeşê. Em ê werin sisê derxistinî yek hejmara tam bû di du û sisê derxistinî yek par bû di du. Temam û paran wek xwe dimîne li cem me encam derket di do tam û di do belavî şeş. Me pirsa di dua jî bi dawê kir û em ê herin pirsa sisiya. Pirsa siya jî sê mînak hene, du mînak dimînin li beramberî wan, ew jî hûn ê çareser bikin. Mînaka destpêkê yek belavî çar hevdanî, sisê belavî çar hevdanî, yek belavî çar. Me got hevdanê de em par hevdanî par dikin û paran hevdanî paran dikin. Wê bibe sisê hevdanî yek û çar hevdanî çar. Tamam yeksan. Hegûn bala xwe dênê di komkirinê de me paran datanî bêyî ku em komkirinî hev bikin me paran wek wê datanî. Lê di hevdanê de em wan hevdanî hev dikin her du parana. Sisê hevdanî yek, sisê û çar hevdanî çar, şazdeh. Ev encam li me derket. Em ê werin mînaka diduan me got yek belavî du hevdanî şeş. Me got dema kertek hebe û hejmarek tam hebe em vê hejmara tam jî hildidin bar û em ê bêjin yek hevdanî şeş belavî didu. Me got dema hejmara tam be em ê hildin bar cem yek. Yek hevdanî şeş, şeş belavî didu. Li vir cem me hevdan heye, hevdanê lê di hejmarê tam hene. Me got di hevdanê de hek hejmarê tam hebin em ê wê derbasî nav kertê bikin yanî em ê bêjin yek hevdanî sisê zêdekî di du. Temam. Di derxistinê û komkirinê di dema hejmarê tam hebûn me li halê wan di navbera kevaneka de me komkirinî hev dikir ya jî me derxistinî hev dikir di navbera di kevanekan de. Û em karin wan tevlî kertê jî bikin. Yanî di derxistinê û komkirinê de her du rêbaz çêdibin. Lê di hevdanê de divê em hejmarî tam derbasî nav kertê bikin, çênab em wan li halê wan hevdan bikin. Wê kerta yek belavî du yek tam û di du belavî sisê bibe çi? Wê kerta wê bibe yek hevdanî sisê çiqas heye? Sisê ye. Zêdekî di do, sisê zêdekî di do bû pênc. Em ê deynin ev par pênc. Me digot paran çi ye dema me em hejmara tam derbasî kertê bikin me got paran çi dimîne? Paran wek xwe dimîne nayê guhertin wê bibe pênc belavî sisê. Kerta yek tam û di do belavî sê bû pênc belavî sisê. Tamam? Me got hevdanê de divê em jî hejmara tam xelas bibin. Em ê werin kerta pê em ê pênc dîsa hevdanî çar bikin zêdekî sisê bikin. Pênc hevdanî çar çiqas ye? Yanî çar carî pênc dike 20. Tamam li vir derket 20 zêdekî sisê bû 23. Ev jî hevdanê bû 23. Belavî çar. Wê li cem me par hevdanî par bibe û paran hevdanî paran bibe. Em parana nakin yek ji ber ku ev hevdan e. Pênc hevdanî 23 belavî sisê hevdanî çar. Em ê pênc hevdanî 23 bikin li halê wê. Wê bibe pênc hevdanî sê 15. Û pênc hevdanî di do deh û yeka li jor bû 11. Cem me hejmar derket a par 115 ye û sê hevdanî çar çiqas heye? Yani çar carî sisê yani 12. Cem me ev hejmar kerta 115 belavî 12 wek encam derket. Em ê werin mînaka Mînakên pirsê pirsa çara jî çareser bikin. Pirsa siya hevdan bû, pirsa çara parvekirin e. Me got parvekirin jî çawa bû? Dîsa hevdan ji me re lazim dibe di parvekirinê de. Em ê bêjin dema got di kert cem me hebe û sembola parvekirinê di navbera wan de hebe, em çi dikin? Em kerta xwe datînin sisê belavî pênc wek wê em ê deynin sê belavî pênc. Em ê çi bikin ji parvekirinê? Sembola parvekirinê em ê bikin hevdan. Kerta di duwa em ê çi bikin jî? Em ê wek wê deynin? Na. Dema me sembola parvekirinê qulabt me kir hevdan, em ê vê kerta hanê jî biqulêbin, em danaynin di do belavê çar, em ê deynin çar belavê di do. Çar belavê di do di parvekirinê de ev rêbaz tê bikaranîn. Li cem me wê bibe sisê hevdanî çar di par de û di paran de pênc hevdanî di do yeksan. Sê hevdanî çar me got duwazdeyî. Pênc hevdanî di do yanî di carî pênc deh. Li cem me bû kerta 12 belavî deh encam e. Em ê werin hevdana parvekirina vê mînakê li cem me sisê wê bibe sisê me wek wê deynin wê parvekirin bibe hevdan kerta me em ê vajiya wê deynin me got vajiya kerta di do belavî pênc wê bibe pênc belavî di do yeksan. Me got timî dema ku hejmarek tam hebe li halê xwe em karin paranê bikin yek. Tamam lê ji mer yanî ne gelekî girîng e ku em deynin yek. Ji ber ku dîsa jî em ê bêjin sisê hevdanî 5 belavî di do. Dema yek li vir maba em ê wê yekê jî hevdanî di do bikin dîsa wê encam di do derkeve. Cemna sê hevdanî 5 15 ye û paran di do. 15 belavî di do ev kerta encam. Cem me dîsa mînakek heye yek belavî di do. Wê sembola parvekirinê bibe hevdan û vajiya kerta sê belavî çar, çar belavî sisê, yeksan, yek hevdanî çar, di par de belavî sê hevdanî, di du hevdanî sê, wê bibe çar belavî şeş. Ev encama dawî cem me derket. Me pirsa sisiya û çara jî xelas kir, em ê herin pirsa pênca û me xwe biqilêbin rûpela 121. 121 pirsa pênc û şeş û heft em ê çareser bikin. Destpêkê pirsa pênca li cem me valahî ne, yanî ji me re hevok danîne û valahî di piştî wê danîne, yanî wek em bêjin vajiya kerta neh belavî di do kerta valahî. Em ê çi di valahiyê deynin? Ji me dibêje vajiya kerta neh belavî di do. Yanî eksa neh belavî di do çi ye? Cem me biborînin vajiya di do belavî neh wê bibe neh belavî di do. Temam wê bibe neh belavî di do. Yanî em ê di navbera cê par û paran de guhertinê çêkin. Vajiya hejmara çaran kerta dema hejmarek cem me hebe û em karin vê hejmara xwe yani ev hejmar tam be em karin parana wê bikin yek. Vajiya yê bibe çi? Dema em biguherin wê bibe yek belavî çar. Yek belavî çar. Yani çi hejmar hebe, çi hejmara tam hebe vajiya wê yek belavî wê hejmarê ye. Em ê werin mînaka çareser bikin ew jî di pirsa pênca de ne. Cem me karanîna komkirinê û hevdanê heye bi hev re ye. Em ê yanî hejmarê tam jî cem me hene û komkirin jî heye û hevdan jî heye. Em ê bi vî awayî çareser bikin. Destpêkê pîşeyî Ji hevdanê re ye. Temam, me got dema derxistin, komkirin, parvekirin, hevdan hebe, di heman karanînê de em ê pîşeyiyê bidin hevdanê û pîşeyiyê bidin navbera kevaneka. Destpêkê me got dema em di hejmarên di hejmarên kertî ya hejmarek kertî bi kertekê hevdan bikin, dê em çawa bikin? Me li vê dekê wek gotê bîra we di hevdanê de me hejmara tam dixist nav kertê de. Li vir dîsa em ê hejmara sisê têxin nav kerta yek belavî di do de û em ê kerta xwe nî destpêkê sisê û yek belavî sisê deynin. Sisê û yek belavî sê me ra hiştê danî cê wê zêdekî. Em ê hejmara tam derbasî nav kerta yek belavî di do bikin, wê bibe sisê hevdanî di do, şeş. Zêdekî yek, heft. Bû heft belavî di do, hevdanî yek belavî sisê. Û ev di navbera du kevanekan be ji ber ku pîşeyî ji hevdanî re ye. Wê destpêkê van hevdanî hev bikin, wê bibe sê û yek belavî sisê. Hev zêdekî di do hevdanî ye heft hevdanî yek heft û di do hevdanî sî şeş temam li cem me dema me her du kert hevdanî kir hevdanî hev kirin encam derket heft belavî şeş. Lê divê em hejmara kertî sisê tam û yek belavî sisê zêdekirinî vê kertê bikin. Mê çawa zêdekirinî hevdû bikin bêyî ku paranê wan wek hev bi? Em ê paranê wan bikin wek hev. Em ê li bin sisê deynin di du. Çima? Ji ber dema ku em di du hevdanî sisê bikin wê şeş derkeve wê her du paran bibin wek hev. Em ê berdewam bikin. Sisê tam di do hevdanî yek, di do do hevdanî sê şeş. Komkirinî. Heft belavî şeş wê bibe sisê tam di do zêdekî heft neh û şeş paranê li cem me encam derket sisê tam û neh belavî heft. Em ê werin mînaka din, mînaka di dua jî çareser bikin li cem me dîsa parvekirin û derxistin heye. Tiştê nav parvekirinê de pîşeyî jêreyî. Temam yanî destpêkê em ê vir parvekirinê hev bikin. Çawa em ê bêjin yeksan sisê belavî çar. Hevdanî me sembola parvekirinê kir hevdan. Vajiya yek belavî heşt dibe heşt belavî yek. Kêmkirinî pênc tam û yek belavî sê yeksan. Sê belavî heşt, bibûrîn sê hevdanî heşt derdikeve 24. Çar hevdanî yek, çar. Kêmkirinî pênc tam û yek belavî sisê. Me encama komkirinê me encama hevdanê ya di navbera her du kevaneka de derxist û kerta menî em jê derxînin pênc tam û yek belavî sê. Temam encam derket 24 belavî çar kêmkirinî pênc belav û yek belavî sisê. Em ê parana bikin wek hev. Sisê û li vir çar. Li bin çar medanî sê, li bin sê medanî çar. Ji bo paran her du bibin 12 wê cem me bibe. Sisê hevdanî 24, sisê hevdanî 24 mê bikin. Sê hevdanî çar 12, sê hevdanî do şeş û yek heft cem me derket heftê û du. Belavî 12, derxistinî pênc tam û çar belavî 12. Yeksan pênc tam, cem me pênc tam, cem vê kertê heye em ê wê deynin û bîst û heftê û du kêmkirinî çar belavî 12 wê encam cem me derkeve pênc tam yeksan pênc tam heftê û du jê çû çar ma 68 belavî 12 encama me derket pênc tam û 68 belavî 12. Em ê werin mînaka sisiya jî çareser bikin. Yek derxistinî, tamam vê demê deynin, yek derxistinî, yek hevdanî yek, yek û di du hevdanî çar, heşt yeksan, yek derxistinî, yek belavî heşt. Tamam. Me got hejmara tam paranayê çi ye? Yek. Bû yek belavî yek, derxistinî yek belavî heşt. Em ê parana bikin wek hev û li bin yek deynin heşt, wê bibe yeksan heşt belavî heşt, derxistinî yek belavî heşt, yeksan wê cem me encam derkeve. Heşt jê çû yek ma heft belavî heşt û ev encama dawî li cem me derket. Piştî wê pirsa şeşa li cem me hejmarek bi bihnok, sê hejmarê bi bihnok li bin hev in, em ê wan zêdekirinî hev bikin. Me got timî di di zêdekirin û û dirxistina hejmarên bi bihnok, divê bihnok li bin bihnokê were dayîn û cê vala em sifir datînin. Temam, cê vala giştik sifir in. Em ê werin çar li halê xwe yê, yek zêdekirinî di du sisê ye, pênc zêdekirinî di du heft, komkirinî sisê bû deh, sifir û yek di dest de, yek û çar, pênc û sisê, heşt û yek neh. Bêhnoka xwe em ê li cê wê daxin û li vir ma pênc encama me bû 59 tam û ji hezaran 34. Pirsa hefta li cem me hejmarê bi bêhnok yan jî hejmarên dehî hevdanî deh, hevdanî sed, hevdanî hezar. Destpêkê sifir bêhnok pênc hevdanî. 10. Me got dema em hejmarên dehî ê bi bêhnok hevdanî deha bikin, wê bêhnoka me çend têbilka pêşî dihere di dersa hejmarên dehî di me bir, me got wê têpilkekê pêşî dihere û wê li cem me encam bimîne pênc. Temam yanî ev bêhnok çû piş pênca û ti hejmar li du wê tune em bêhnokê danayînin. Cem me sifir bêhnok çar Hevdanî sedî. Em ê du carî bêhnokê pêşî dibibin, wê her têkev pişt çar dê û bi pêbilkek din jî ji me re lazim e ji dêv layê pêbilkê em ê sifir deynin wê bibê 40. Li cem me hejmara heft bêhnok 324 hevdanî hezarî. Dema em hevdanî hezarî bikin wê sê pêbilka bi pêşî dihere bêhnoka me wê carkê têkev pişt sê, carkê pişt du, carkê pişt çar û wê bêhnok bê rahiştin dema giya dawî û ti hejmar di wê tune be, bêhnok tê rahiştin wê hejmara me bibe 7324 bêyî bêhnok. Me pirsê xwe bi giştî çareser kirin xwendekarên hêja ê rûpela 120 û 121ê lê hin hîndarî hene girîftarî ne di rûpela 122 wan de Heta waneyek din em ê wan jî çareser bikin. Spas dikim bo temaşekirinê, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.